Welatê Lubnanê penaberên Sûriyê bi teqandina krîza aborî li Lubnanê tawanbar dike. Wezîrê Berevaniyê Lubnanê Ilyas Bosaev dibêje, krîza aborî ku welatê Lubnanê tê re derbas dibe, barê penaberên Sûriyê ku ji destpêka krîza Sûriyê di sala 2011 de dest pê kiriye, bûye sedema teqandina wê. Di lêdwanekê de Bosaev di çarçoveya beşdariyê di rûniştina bihêzkirina alîkariyê di navbera welatên navîn de li beramberî astengiyên hevbeş ya korbenda ciwanên cîhanî ku li Şermişêxa welatê Misrê hat lidarxistin, got piştî buhara erebî bi derbederiya zêdetir ji 1,5 milyon penaberên Sûriyê bû Lubnanê karesed bi ser me de hatin. Herwiha hejmar gehişte 2 milyon penabere ji wan 500,000 Filastînî ne li ser xaka Lubnanê ku hejmara neşteciyê wê 4 milyon kes e. Bosaev serbar kir ku hîn jî Lubnan radhêja wî barê darayî û ewlehî û aborî û civaka navdewletî gelek soz ji bo çareserkirina vê krîzê û pêşkêşkirina alîkariyên mirovahî dane. Wan rêxistinan gelek kar ji bo alîkariya penaberên Sûriyê kirine. Bosaev amaje kir ku Lubnan wekû welatekî pêşwaziya penaberan kiriye, bi tena xwe rahişte barê wan û ji ber wê yekê krîza aboriya îro rodayî di encama wan derencaman de ye. Dibe ku kes hajê nemabe ku ew sedema rasteqîne ji krîzê re ye û encama wê gelek bar û şateyên mezin ketin û zêde bûn lê ser dirêjahiya 40 salên borî de ji siyasetên aborî. Lêya ku ev krîslê Lubnanê teqand barê meziniyê penaberan ku welatê Lubnanê di rajeyê de bû. Ev çend salin welatê Lubnanê raserî krîzeka aboriya tund hatiye û di encamê de herî dawî nerazîbûneka gelerî berfireh û berdewam li Lubnanê encam daye û di encama wê nerazîbûnê de hikûmeta Lubnanê û serokê wê Seîd el Herîrî xwe ji kar xistin.